Bêrêzî hember pîroziyên ayînê Îslamê berdewam in. Vêt Îslam nefî bît piştî hingê dê şaristaniyeka dî belku bi xemleka dî bi rengekê dî wekî me gotî bête wicûdê. Wa eger keseke di Kurdistanê de Êzidî jî nebît bes Êzidiyatî dînê Kurdistanê hemiyê ye. Îslama kurdî, ew îslama ku bav û bapîrêt me bi rê ve bir, ne eva vê gavê ebayê xelîcî tînin û hîcaba wehabîya tînin û nizanim rihêt selefîya tînin. Di demekî de ku ayînê pîrozê Îslamê ayînê fermî yê Herêma Kurdistanê ye û rêja zêdetirî 95 sadêş a kinciyên herêmê misilman in, lê beşeka kadirên hizbî li ser astê berpirsên bilind û dezgehên ragihandina desthilatê, Mafî denexû sifkatiyê bi Îslamê dikin. Hestê Bisirmanî hosa tê de birîndarkirin tê de êşandin bi van tişta wextê sifkatî bi wan salûqata tê de kirin ew ê Rebbil Alemînê ser wacib kirin. Mesela dibêjin rîh. Rîh ne tişteke bes Îslamê de ne. Sekê heke tu her diyaneteke Bexdayê Rihê teyn heker diyaneta semawî bit xaseten. Ev mirove dibite sebeb an dibite mahulkê herifandina wî desthilatê ew ew gel şûl ketin dê alemê kete dijmin bûwa. Bo çî çunku hindî ke îslametiye dîne fitra ye. Rabbul Alemîn fitratullahi leti fetara nas aleyha. Yanî Rabbul Alemînî viyana îslamê ya kiriye dila da. Karvedan hember van bêrêziyat berdewam in. Li bêdengiya dawekarê giştî û layenên peywendîdar jî, Mamostayên ayînî û bankxwaz hatine deng. Di peyamên xwe de mamostayên ayînî dibêjine van kesa, Hewe dinya li me kavil kir ji ayînê me bigerin. Keennehu egerê qeyranêt me li vêrê eva qeyranêt aborî eva qeyranêt yê hemî vê giraniyê sebeb îslam e. Her wekî bisilmana gotiye van kesa gendeliyê biken, mafê xelkî berze biken, şînabên behsî edaletê biken, behsî rewişt û exlaqî biken, behsî mirovaniyê biken, behsî mafê hawelatî biken, tê ên tê havêna bisilmanetiyê û havêna bisilmana. Hîn gelek xûb kurdî niyetî nederê. Erê we çi bo îslama kurdî kiriye? Madame sibet bi qewmiyetê ve girêdaye û tu ebayî bi dewletê xelîcî ve girêdideyî. Pa tu bo çi behsê pantorê jî nakey? Kurt û kirmancî we dinya me kavil û wêran kir. Hîn bi Xwedê kene mayê xwe dînî neken. Mawe bû maweyî beşek ji kadir û berpirsên hizbî, wêrekiyê denexû û bêrêziyê hember ayînê pîroz ê Îslamê dikin, bêy ku hikûmet rêkarên yasayî derheq wan de wergirît. Mamostayên ayînî jî dibêjin, ji bo perdepoşkirina şikestinên xwe ew van bêrêziya dikin û xelkî bi xwe ve mijîl dikin. Amed Birîfkanî. Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihok.